Di demekê kurt de penaberê Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê dema ku dixwazin digihên hev û civînan li dar dixin û behsa çîrokên koçberiyê dikin û ew dibêjin ji bo paşeroja zarokên xwe û xwendina wan ew dixwazin berê xwe bidin welatê Ewropayê. Zarokê me xwendin nemayî, zilamê yanî nexweş e. Va ez gurçikekê me, keçika min re bû pê re yî. Ez dixwazim layêm talibê cam'eyî yanî ez herim ji xwe re Elemanya bi ku bi elmuhim xwendina zarokê misteqbelê wan bi emin e. Yanî ana haliyen Sûrî belkî 10 sal ev wed'e wilo bimîne. Manaha misteqbelê zarokê me hetimî. Em hetimî ne. Xwendina xwe me li Rojava me sekinand û hatin vê dekê ji ber weda. Ez dixwazim herim derkevim Ewropa giz xwendina xwe bikemilînim, misteqbelekî ji xwe re bieminînim. Li vê taxê kirya xaniyan bi 200 hezarî bû û piştî hatina penaberên Rojavayê Kurdistanê kirya xaniyan bû bi 500 hezarî wek ku penaber dibêjin û ji ber tunebûna kar êdî nikarin jiyana xwe berdewam bikin û ew neçar in berê xwe bidin welatê xerîbiyê. Ewelan şixul tune yî. Kirya xaniya buha yî. Yanî xanî heqî wî 200,000 bû îro heqî 500,000 e. Şixul tune em fetisîne. Xwedê em xwe li agir biqelibînin, em xwe li avê biqelibînin, em xwe li çi biqelibînin em yan xwe xilas kin. Yanî kesek bi qorzîka çavkî xwe li me nanere. Ne ji munazamata, ne ji hikûmetê, ne ji ne ji alemê, ne ji kesekî. Hin penaber jî dibêjin riya Ewropa dê vegere. Lê her dema ku ew li Başûrê Kurdistanê dimînin hêvî heye ku rojekê ew vegerin Rojavayê Kurdistanê. Hîsê min gurbet zehmetî gelekî. Yanî vana min li vir nêzîkî Sûrî ne em çiqasî muanatê dimîn dûrî ehlê xwe dûrî welatê xwe yanî me xwenda xwe li wir kir û em hatin vê de em şantitî em na em ez naxwazim harim bigin ele emel inu Sûrî belkî 10 salê dinê jî xweş bibe ez dixwazim 10 salê dinê li vir bimînim ta lêz vegerim welatê xwe ebeden rexba min Ewropa tune ne Elmanya û ne xêrî Elmanya. Riya penaberiyê bi gulan neraxistiye û tarî ye û gelek caran penaber li ser dil û kum in. Hin digihên û hin nagihên. Lê hemû dibêjin weyla li min xerîbê, bê şens û nesîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.